Wey malîno ez ê çi bikim ji xwe ji vî dilê li min li min ji vî dilê Gundî malî kewa kubar ji wê da têtin ser pêşî da dimil milî li min li min dimil milî. Bi rastî berê her tiştê ez silav û rêzê xwe ji bo we pêşkeş dikim ji bo Wîn TV. Wîn TV jî bi rastî ji bo çanda hunera Kurdan gelek karên xweş dike, baş dike. Ji ber vê jî berê her tiştê ez silav û rêzê xwe ji bo hemî temaşevanên Wîn TV û Kurdistana me yê Başûr gelê me li wê derê re dişînim. İbrahim Rojhilat ji xwe Serhedê ye yanî xelkê Bazîdê me ez Doğu Beyazıtê nêzîkî Araratê. Heta niha du albûmên min hene. Yek albûma yekem 1970 da ji Kom Müzikê çap bû. Navê wî jî Bengî bû. Ew strana me yê Esmer Eman yanî zêdetir hat hezkirin ew di wî albûmê de bû. Piştra piştî 5 sal berê jî me albûmekê nû me çêkir. Ew jî ji te dûr bûm. Ew albûm jî dîsa Kom Müzikê û her wiha Mîr Müzikê derket. Wisa yanî karê hunerê, karê muzîkê berdewam dike. Pitiriya karê tu ana dike çi karê tu dike? Wele tenê karê muzîkê ye. Yanî zêdetir ser festîval û şahî û dawet û her wiha karên em bêjin hunerî ye. Wekî din karekî din nîne. Tabii yani xêncî wî jiyan berdewam dike. Yani ez bêjim di İstanbulê em dijîn jiyan jî vê derê gelek zehmet e. Her wiha zehmetiyên jiyanê jî heye lê bes zêdetir karê me ser hunerê ye, ser muzîkê ye, ser çanda zimanê muzîka Kurdî ye. Me barekî wisa mezin hildaye ser milê xwe. Ji ber ku ew mîsyonekî gelekî mezin e ji bo min. Yani karekî gelekî bi rûmet û karekî gelekî ji bo min hêsan e. Agehiyên te û Vîn TV ji bo çi tanûke çi agehiyê te li Vîn TV nîn, çi karên te li Vîn TV çi xilî te em li Vîn TV de nabînî? Wellehî ez gerî ez wî bipirsim çima? Tabii têkiliyê me hinekî zêde nîne. Yani ji ber ku ew têkilî hebe ez bawer dikim karê me, klîbê me jî her wiha têkilî me ji wê xurt bibe. Ev kêmasiyek e. Berê vê gavê yani heta vê naha vê demê çu têkiliyek çênebû. Yani me ser Facebookê me hev nas kir tu dizanî. Tabii hinek jî yani gerek mirov daxwaz bike yani ji dil daxwaz bike. Bi rastî ez Vîn TV gelek dibihîzim. Yani em temaşe jî dikin. Hem weşana wî hem navê wî hem em bêjin xebatê wî ji bo Kurda ciyekî gelek girîng digire. Yani vê saetê şunda jî ez dixwazim têkilî me bila hebe bi kanalê Vîn TV jî her wiha karê me, xebatê me, klîbên me bila bide weşan û her wiha însanê me li wê derê jî me nas bike. Yani ew têkilî ew sînor bi rastî yani huner sînoran derbas bibe. Nikarim dûr bifirim avader yan bibirim nikarim dûr bifirim avader yan bibirim li ser la tu zinaran stranên xwe biqîrim li ser la tu zinaran stranên xwe biqîrim. Karê te nû çi ne ku nûke çi be jîrî ku em nûke İstanbul em cem hewe ne em zanin karê hewe nû çi ne çi dikin vê derê jiyana xwe pê çi be diborîne. Belê niha jiyana me zaten ji xwe berdewam dike. Yani xêncî müzikê hunerê karê min nîne. Yani zêdetir ser hunerê ye. Gelek festival çêdibin em diçin festivalan. Her wiha dîsa têkilî me vê derê hunermendê vê derê re heye. Carina civîn çêdibin em diçin wê derê hinek tiştan minaqeşe dikin. Hunerek Kurdî çawa ye, wê çawa bibe. Em dîsa her wiha civînê me yanî netewî jî çêdibin. Wekî din ez karê pêşkêşvaniya radyoyê jî dikim. Min demekî vê derê Özgür Radyo heye bi navê Özgür Radyo. Min wê derê bernameyekî jî çêkir ser navê Dengê Rojhilat. Her wiha dîsa karê klîban em çêdikim. Yani mesela carna klîp stranên ku me nû çêkiriye em ser wan dixebitin û kesên ku dixwazin ji me alîkariyê bigirin carna digihêjin me telefon vedikin an jî bi awayek minesebetekî têkilî dadinin em ji bo wan hinek pêşniyaz dikin yani em aliyê hunerê ve aliyê muzîkê ve ji ber ku bingehekî min heye yani bingehekî muzîkê bingehekî edebiyatê bingehekî wêjeyê heye. Min vî bingehê jî kar û xebatê xwe min navenda çanda Mezopotamyayê li wê derê min bi kar anî. Ji ber wî jî bingehekî me yî wisa em bêjin hunerî heye. Ez niha çend demekî nêzîk min kar klîbekî nû me amade kir. Ev klîp jî ser tu zanin Roboskiyê Çend can hatin kuştin, însanê me hatin kuştin wê derê. Em vê minasebetê em wî jî şermezar dikin. Min ser Roboskî min klîbekî stranekî çêkir. Dema min vê bûyerê min bihîst ez Avustralyayê bûm bi rastî. Sersal ez çûme Avustralya. Min wê derê vê bûyerê bihîst û her wiha dilê min gelek ew bû. Min wê derê wî stranê çêkir, wî ser wî min xebatekî kir û ez hatim vê derê jî me klîbekî nû me amade kir ser Roboskî. Aniha ev klîb ez ê demekî nêzîk ez bişînim ji bo we.